Sala 2022 berbe dawibûnê ve diçe. Li Tirkiye di nav vê salê da hema di her warî da mafên Kurdan hatin binpêkirin. Komeleya mafê mirovan îhade li Tirkiye di destpêka her salî da binpêkirina mafê salên borî diweşîne. Hevserokê giştî yê îhadeyê Öztürk Türkdoğan berî sala 2023yan di sala 2022yan da binpêkirina mafê Kurdan ji dengê Amerîkayê re vegot. Türkdoğan di nav vê salê da mafê Kurdan yên ku hatine binpêkirin wiha rêz kir. Mafê perwerdeha zimanê Kurdî hate astenkirin, şaredariyên Kurdan di bin zextan da man, siyasetmedarên Kurd ev sal jî girtîgehan da nehatin berdan, tecîda ser rêberê PKK Abdullah Öcalan zêdetir bû, li ser axa Kurdan gelek operasyon hatin çêkirin, gelek rojnamevanê Kurd hatin desteserkirin û zimanê Kurdî di meclisê da hate astenkirin. Özellikle Türkiye'de yaşayan Kürtlere bir grup olarak. Li Tirkiye hêjî Kurdî wek zimanekî fermî naye nasîn. Bes wek zaravekî tê pêjirandin. Di dibistanên navendî da ders li vebijarkî jî digre. Li pir ciyan jî mamoste tunenin û li ber vî jî hebûn tunebina perwerdeha zimanê Kurdî diyar nabe. Ev sal jî di meclisê da qîsadenên Kurdiyê parlamenterên Kurd hatin astenkirin. Öztürk Türkdoğan ser tecridkirina rêberê PKK Abdullah Öcalan jî disekine. Türkdoğan amaje dike ku di vê salê da li ser Öcalan tecrîda herî giran hatiye çêkirin. Türkdoğan doza girtina HDP jî wek gefeka ser Kurdan dibîne û girtina rojnamevanê Kurd jî wiha rexne dike. Tabii ki ırkçı saldırılar 2022 yılında da devam etti. Di sala 2022yan da êrişên nijadperest bêrawestin berdevam kirin. Bestenê Kurd na lêpiraniya wan Kurd 15 kes hatin kuştin. Di sala 2022yan da dîsa li ser rojnamevanan bi taybet jî 25 rojnamevanên Kurd hatin desteserkirin. Dikarin bêjim ku di sala 2022yan da jê êrişên ser Kurdan hiç ranevestiyan. Biz buna ne Avrupa Birliği'nde ne de dünyada izin vermeyeceğiz. Di girtîgehên Tirkiyeyê ser 10,000 endam rêveber serokên şaredarî û parlamenterên HDP hene. Gayrî vana rewşenbîr, nivîskar, rojnamenûs û endamên rêxistinên yên Tirkiye jî di girtîgehan da ev sal borandin. Vê rewşa Tirkiye endamê rêxistina Efyê ya Navnetewî Şevîn Çelik wiha rave dike. Hukukun belirli bir çerçevesi var zaten. Fakat li Tirkiye çerçeveyekî hukûkê heye. Li mixabin yên ku vî birevê dibin le negûncin. Li ber vî jî gelek tiştên ku dixevimin pirevan jî di jî hukûkê ye. Ana em dibînin ku hîn kes ji bo ku desthilatiyê wan berdevam bike mafê mirovan tune dikin. Gelek rewşenbîr, nivîskar û rojnamevan li ber vî di girtîgehê de ne. Di sala 2022yan da li ser pênaberan, jinan, Alewiyan, LGBTİyan û yên geyrimûslim êrişên nijadperestî hatine kirin. Di nav vana da yek zarok bi tevahî 15 kes ji aliyê hêzên ewlekariyê ve hatine kuştin û 41 kes jî birîndar bûne. Di nav vê salê da 310 jin jî ji aliyê mêran ve hatine kuştin. Li gorî daneyên saziyên mafê mirovan di vê sala 2022yan da dîsa herî zêde mafê Kurdan hatiye binpêkirin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Ankara.